Parazît çi ye? Kîjan ji wan tûşî mirovan dibin? Ger em tûş bibin, em ê bi kîjan nebatan jê xilas bibin? Ji beriya ku em dest bi bersivdayîna van pirsan bikin, hêvîdar im bibin şopînerê qenata me û belav bikin. Parazît ji ew organîzmayên ku li ser yan jî di nav organîzmayek din de jiyan dikire tê gotin parazît. Bi hezaran corên parazîtan hene. Hinek ji vane tûşê mirovan dibin û hinek jê tûş nabin. Ji vane ya herî zêde me eleqedar dike ew in yên ku tûşê mirovan dibin û dibi sedemê nexweşiyan. Û ev pirsgirêkek berbelav ya tenduristiyê ye. Gelek mirov vê pirsgirêkê jiyan dikin, bi taybet di zarokan de tê dîtin. Parazîtên roviyan gelek cur in. Ji avên qirêj, zewzeyên baş nehatîn şiştin, ji goştê baş nekelyayî, ji rûduşek û lihêfên ku hêgê wan li ser rijayî, li ser axê û heta ji lawiran jî derbazî mirovan dibin. Di nava curên sereke de evane hene. Kurmên moyîn, askarîs, kurmê qumçiyî, kurmê biçengal û cûceyê tenya. Piraniya enfeksiyonên parazîtên rûviyan ti nîşaneyek nadin ber çav û pêhesana wan bi piranî bi rêya lêkolînan li ser pîsatiya mirovan diyar dibe. Nîşaneyên parazîtên rûviyan li gorî sedemên cuda guhertin dide diyarkirin. Curên parazît lebeta tê de bi cih bûyî û li gora mîktara parazîtê guhertin peyda dibe. Enfeksiyona kurmê mûyîn ji kurmê biçûk yên parazît jêder dibe. Her sal bi milyonan mirov bandor dibe. Bi taybet enfeksiyona rûviyan ya zarokên di temenê dibistanê de pitir peyda dibe. Eger di zarokê we de kurmê mûyîn hebe, nekevin fikarin. Kurmê mûyîn ji xeynî xwerandin û bêxewî ti bandoriyek cida nake û parazîtek dikare gelek hêsanî bê tedawîkirin. Gelo kurmê mayîn vedêr e an ne? Ya yekem kurmê mayîn vedêr e ango kes ji kes vedigire. Ger di kesekê malbata hewe de ev kurm hebe, Divê hemû endamên malbatê bên tedawîkirin. Bi rêkûpêk paqijiya nava malê, dest şuştin, şuştina rûduşek û lihêfan, guherîna cilûbergên hindirîn, cudabûna pîcama û xewliyên her endamekî malê wê ji belavbûna kurmê moyîn re bibe asteng. Hêkên mîkroskopîk yên kurmê moyîn dikare bi rêya nefes an jî çerm re derbazî mirovan bibe. Ev hêk ji kes bo kesek din tê veguhestin. Mînak, xewlî, cilûbergên hundirîn, kursiyên midbexê, li ser tezgehên di hemam û tuwalêtan de, di xwarin û pêleystokan de li ser heyî de vediguhestin. Ev hêk dikevin di sîstema helandinê de. Ji roviyên zirav derbas dibe û dikeve di hundirê rûviya stûr de û serê xwe dixin di dîwarê rûviyên hundir de û li wê derê weke parazîtan jiyan dikin. Di pêvajoya nêzîkê yek heta du mehan de kurmên stewhayî yên mê ji rûviyê stûr ber bi derdora rektum ve dikeve rê. Li vê derê hêkên dibin sedema xwerandin derbazî anusê dibin. Nîşaneyên kurmê roviyan çi ne û çawa çêdibin? Li derdora rektum xwerandin çêdibe. Xwerandin bi giştî di şevan de digihe astek xirabtir. Ji ber ku kurm di wê demê de derbazî wê herêmê dibe û hêgên xwe bi cih dihêle. Bi şevê qirçîna didanan û gilêsrijana ji dev. Êşana ecêb ya zik, bêhalbûn, bi zêdahî rewşên qebizbûn û îshal jiyankirin, bêxewtî û kêmbûna vîtamînan. Têkçûna di dilçûn an jî zêdexweranê de. Serobinbûna xefîf di mîde de. Di zarokan de nîşaneya herî diyar zeîfbûn ango kîlonegirtin e. Rêbazên tedawiya nebatî ya kurmên roviyan çi ne? Ji berê ku her tiştê ger kesek tûşî vê nexweşiyê bibe, pêwîst e yekser serî li pijîşk were dayîn. Ger bijîşk yan jî derman nebe, dikare wek alternatîf tedawiya nebatî bikar bîne. Ji van jî em ê behsa çendekan bikin ku hûn dikarin yek ji wan bikar bînin. Catir. Heta bêjî nebatek hêsanî dikare bê destxistin û bikaranîn. Ji bo zarokan yek kevçiyê çayê catir, ji bo yên mezin jî kevçikek qehweyê catir bê ku bi cû bidaqurtînin. Ji bona ku hêsanîtir bê daqurtan, hûn dikarin pêre avê vexwin. Pêşiya nîvro yan jî piştî nîvro hêj xwarin nehatî xwarin derman bikar bînin. Hefteyekê bidomînin. Li vir em dikarin bêjîn yên ku gumana wan ya ducanîbûyînê heyî nabe ku sê mehên destpêkê catir vexwin. Ji ber ku rîska ji berçûyîna zarokê peyda dike. Sîr di gelek nexweşiyan de sûdmend e. Di tedawîkirina kurmên rûviyan de jî pir baş e. Ji bo xistina wan kurman û parazîtên bi awayên şerît di rûviyan de her roj du sê libên sîr hûn dikarin bicûn û bixwin. Her wiha hûn dikarin sîr li gel vazelîn tevlîhev bikin û li herêma ku bandor dibide her şev lê bidin. Ji ber ku sîr taybetmendiya antîseptîk ya xwe heye û taybetmendiya xistina kurman jî. Ger reşên têkçûna roviyan hebe jî her roj bi xwarina libek sîr ji berê axîniyê dikare wergirî û hefteyek dikare berdewam bikî. Ev jî bi berfirehî me di vîdeoyek xwe de behs kiribû ku hûn dikarin di qenata me de bibînin. Tovên kulind. Di xebatek vê derbarê de hatî kirin de li gel tovê fistiqan tovê kulindan hatiye bikaranîn. Kesên xweyî enfeksiyonê kurmên tenya jî ji sadan 70 kurmên xwe xistine. Hemû ew kurmên tenya di sê demjimêran de mirine heta hinek ji wan di 20 deqan de hemû kurmên xwe avêtine derve. Van tovan Li gel şîrê goza hindê çê bikin û bixwin. Piştre yek du piyala av vexwin ku rovî bikeve di bizavê de. Ev dikare carekê bêt kirin û wê hemû kurmên tenya ji laşê we derbixe. Sihka sêvê Du kevçiyên sihka sêvê li gel piyaleyek avê têkilhev bikin û piçek ji hingê vê bixin di nav de. Hûn dikarin vê rojê du caran vexwin ku heya hûn jê xilas bûyîn. Duhnê gozahindê Duhnê gozahindê xwedî taybetmendiyê antîbakteriyel, antîfangal û antîoksîdanta xwezayî ye. Her spêdê yek yan jî du kevçî duhnê gozê vexwin an jî her şev piçek ji vê duhnê li cihê ku bandor dibe bidin. Gêzera xav Ji bo zarokên we ji kurmên roviyan rizgar bibin, hûn dikarin parçeyek gêzera hatî hûrkirin ji berê û piştî nivistinê pê bidin xwarin. Ger zarok di xwarina gêzerê de zorî bikişine, hûn dikarin hinek hingvên pêre bidin xwarin. Qaranfîl Li gorî lêkolîna qaranfîl çend qat zêdetir ji sîr bi bandortir e di vê mijara kurmê tenya de. Kevçikek qaranfîla toz di piyaleyek ava germ de heta deh deqan rawestînin. Ji bo kuştina van kurman di hefteyê de çend caran vê çayê qaranfîl vexwin. Em ji bîr nekin çi nexweşî bê derman nîne îlla mirin têne be.